Birêz Îdrîs dema te xweş be. Niha mijara şewtandina zeviyên çandiniyê her di milê Zirganê û Til Temir bêhtir li wir erdên çandiniyê hatine şewtandin. Ji lewra jî taybet herî dawî hat diyarkirin ku di milê Zirganê ji bargeha dewleta Tirk li wir ew bi xwe yên li wir bi cih bûne zevî û erdên gel şewitandine. Ev siyasetekî çawa ya dewleta Tirk li dijî xelkên Rojavayê Kurdistanê dide nîşandan. Spas ji bo we û ji bo temaşevana. Bi rastî bûyerê îro diro em dibînin yanî wek tofanekê ser gelê me, gelê me yî heremê ji Zirganê bigire heya herema Tiltemir yanî dirêjahiya 40 kîlometr bargeha dewleta Tirkiyê hema em bêjin dikarin ji gundê Em Eşba dest bi agir kir. Ew gunda girêdayî dewleta Tirkî û çetê dewleta Tirkî ên wir bi xwebcî dikin. Yanî em nas bikin ji bo vegera penabera yanî di rewşekî wilo di çawa di vî zemanê di di vê di tewqîta hanê de him ji bo entegrê û him ji bo vegera van penaberê me xelkê me vegerin ser axa xwe wek siyasetekê yanî wek siyasetekê li erdil mehrûqa meşandin. Dewleta Tirkî mifte'el agir pê xistin ji bo nake yanî Heger milet wilo wilo milet terbiye nabe, wilo milet naye yanî êş êşekî didin vî miletî ne dûrî pîvanê exlaqê însaniyetê ye. Yanî heqwa heqwa yanî zêdetirî 75,000 dolim erd hat şewitandin. Zêdetirî 40 gundî di nava agir de derbas bû. Yanî heqwa zirar giya van gunda, heqwa zirar giyan mûsimê vê xelkê ev xelkê ye xem û xeyalê wan. Ji li bende vî mûsimî bûn, heya ke keda salekê li bende vî mûsimî bûn, ev mûsim jî di nava agir de hat şewitandin. Yanî ev ev bûyerê wilo yanî em bêjin mînak çawa ava Furatê dewleta Tirkiyê birra ser bi sedê gunda dan wê çaxê jî wek tofanekê ser em nabêjin gund kî tê de bû kî ne ji halak însanî ji halak yanî di alî însanî de yanî ev xeteriya ser van mileta çêdibin. Ji ber ji ber ji ber dewleta Tirkî çiqasî rê û rêbazê xerabûnê, rê û rêbazê siyasetên ê iqsayê dimeşîne, yek ji van bûyera şewitandina îro diro zêdetirî 24 saeta îtfaiyê me, agirkuj, belediyê me, belediya Dirbêsiyê, belediya Sêgir, belediya Zirganê, belediya a Til Temir, belediya a Hesekê heya Hesekê alîkarî şandin, ema têrî nedikirê, hêza wan têrî nedikirê. Hemwelatî bi hemû pêkhateyê kesên wê li wê deverê jiyan dikin. Xelkê wan ku di navbera Til Temir û Zirganê de bi hemû îmkaniyatê xwe yê trektor qetimandin, ê sarijiya avê qetimandin. Yanî heya ku dikarîbûn ev agir di xîlalê 24 saeta de. Yanî wek agirekî 24 saeta vê kevê çiqas zerer bigê. Yanî bunye tehtiyê a zîraî xera kirin. Yanî ne heya heywan jê nesilimîn. Çêlek tê alemê hatin şewitandin, pezê alemê hatin şewitandin. Xaniyê alemê gund hatin şewitandin. Yanî ev e hanê bûyerekî mafê mirova dibe ser bisekine. Bûyerekî ne baş e, bûyerekî yanî dijmin yanî yanî dijminekî hovane ye. Çawa îro salek alem li bende rizqê xwe ne, li bende keda xwe ne ji bo vî rizqî rajêne, xem û xeyalê wan hezar tişt di bala wan de ye. Kêfxweşiya van dayika, kêfxweşiya van bava giş Giş şewitandin, giş xera kirin, şewitandin, bi agirê xwe şewitandin. Yanî alemê wek çavdêriya dîtin çawa bi motora hatin agir ji alî erdê girêdayî çeta çawa hatin bi agir bi motora yanî hatin bi desta agir bi zeviya xistin û çûn. Ev zevî yanî heta çavê wan bar nebû ji bo penaberê me xelkê me vegerin li ser axa xwe ew pûşê hanê ew kaya hanê pê hinik kelpîçê xwe bibirin ya hinik pûşê xwe pê hûr bikin ji bo xaniyê xwe tedî Piraniya gunda giş xaniya axê ne. Xanî berê zaten xerabe ne. Belê. Koka wan xaniyê xwe, pûşê xwe, heriya xwe çêkin. Çavê wan bar nebû heya wî pûşî jî bên. Ew pûş jî tewitandin. Belê niha bi vê şewatê birêz Idrîs vê şewata ku rû daye di dema dawî de ev du roj in li wan milan gelekî şewat rû dide. Ji lewra jî te jî behsa vegera koçberan kir. Rojan em dibînin Hin koçberên Til Temir û Zirgayên dixwazin vegerin malê xwe, malê xwe ji nû ve serrast bikin. Erdê wan li wir heye, mal û milkên wan li wir heye. Ji lewra jî îro bi şewitandina van zeviyan dixwaze tirsekî çawa di nava koçberan de bidin afirandin, bidin avakirin. Ev tirsa di nava koçberan de hem jî li aliyekî din jî ji bo şîniyan ku rizqeke li bendê bûn. Ev saleke sax e, salên beriya niha jî baran ew qeyse nehat. Vê salê berhemekî baş hatiye. Ji lewra îro erdê wan were şewitandin wê zextekî di warê aborî çawa ji van malbata re bide afirandin? Rast yanî ev malbatana û wek em bêjin xeta Zirganê li binya Satir hebû li jora Satir erdê Muherrem di orta Satir û heyan bibên bargehê Tirka cihê çete xwe lê bi cî dikirin em bêjin gundê me na. Em bêjin Enêgilhewa, em bêjin li alî Um Eşba ev yanî seranserî xeta Til Temir û a dere serê Kaniyê û xeta Til Temir dere Zirganê seranserî bêtirî 60 70 kîlometr. Em bêjin xeta satir hebû a li binya rê cihê ge ew jî dibin hedefa dijmin de bû. Evî sal heft sal xelkê xeta Zirganê ji malê xwe derketibûn yanî em bêjin li rohilatî satir bû û rojavayî satir. Em bêjin ba xerbî satir hinik erd muherem hebûn ew erdkî şewitîn. Ev malê gel ser xeta Zirganê em bêjin piştî agirbestê agirbest hat elankirin piştî ev mesela demcê çêbû hinik malbatê me xeta Zirganê wek tewî hatin malê xwe termîm kirin hazirtî kirin ew jî ji bo wek hemla penabera vegerin ew jî malê wan agir qulipî alî wî alî satir ew jî agir bi malê wan ket agir bi milkê wan ket hinikî yanî ew dilxweşiya wan ew dilxweşiya wan jî kenandin. Carek din jî penaber bûn, carek din jî heywanê xwe revandin, carek din jî gelek jê nesitirîn. Hinek gundê em bêjin nav Tilwerd yanî dibi di di riya Tilwerd li deri Zirganê dibi di di perçe. Perçek jê alî jora satir e û perçek jê li binya satir e. Ew perçê aliya satir agir avêt aliyê din ê giya gundê Tilwerd. Em bêjin gundê ê Ribêat Eynê yanî hinek gund hene di nava riya Zirganê di ortêr de rê dibin di perçe. Ew her du perçe ji perçeyekê ya mêt perçeyê dinê ew gundana şewitîn. Ew heywanê di wî gundî şewitîn. Cardî ew penaber bûn, vegeriya bûn, malê xwe termîm dikirin, dixwastin piştî agirbestê dixwastin wek ciyanek ewle, ciyanek aramî vegerin. Hinkî agirbest çêbûbû, rehetî çêbû. Dewleta Tirka nehat qîmayê ew rehetî çêbi. Çetê girêdayî dewleta Tirka dayê qîma wan. Yanî wek min got Ew pûşê li erdê mabû jî şewitandin. Ew genimê li ser xwe sekinî bû, alim hêviyê alimê li bende ji bo wî genimî re jî ew jî şewitandin. Yanî ev siyaset nî qirêj tê meşandin li devera me. Yanî çiqasî hewldanê xwe dike dewleta Tirkî û çetê dewleta Tirkî em bêjin ji bo mersela demcê heger ev çetanê li serê kaniyê mane em bêjin serê kaniyê girêdayî muhafaza parezgeha Hesekê bi şeklekî fermî ji ber hikûmeta a demkî çima em bêjin ev çetana heyana li wir in. Çima destê xwe danîn ser milk û zeviyê alemê heyana dibe em nan heya em ceh û genim rajênê. Mane ev ceh û genim ev erdana ê vî miletî ne, ê vê xelkê ne, xwediyê vê axê ne. Em banga me ji ji dewletê, hikûmeta demkî re heger ev çetanê girêdayî dewleta Tirkî ji dervî ji dervî seytara hikûmeta demkî bin ber helwesta xwe nîşan bidin. Mane demê çêbûyî em dibînin Emîd Merwan Elî hevalê Siyamed hevalêkê em li daxilî terin Serêkaniyê gerek Nîşa, helwesta xwe li hemberî van van ketabana helwestekê nîşan bidin. Penaberê me sibê vegerin serê Kaniyê ji bo demcê, ji bo ewlehiya van penabera em dixwazin wek komîta penabera hazirtiyê dikin. Komîte li lestê xwe çêkirin ji bo van penaberana vegerin. Ev çi şewat e, ev çi tecawuzatê çêdibin. Em wek milet, wek wek miletê heremê em va red dikin. Em dixwazin vegera miletê me vegerek biewle be, vegerek demanatê wê hebin. Em naxwazin veger çêbibe, ev veger cardî tecawuzat çêbibin. Yanî va îro erd tê şewitandin ser me, yanî di dema 24 saeta de ne ne îtfaî leheqî, ne trektorê milet pêr pêr giyaştin. Yanî karîsa karîsel mintîqê çêbû. Yanî tirdîmena nerê agir dilê me re dikeve. Yanî heqa genim hat şewitandin, heqa zevî hat şewitandin. Heta heywan jê nesilimîn, heta malba mal jê nesilimîn. Hinek endamê ê ê agirkujê, endamê îtfaiyê destê wan, nigê wan şewitîn, wecê wan agir pê ket. Milet yanî fîdayî çûn. Ji bo ke ji bo ke vî mehsûlî, vî Belê birêz Îdrîs, niha gel çi dibêje? Niha hikûmeta demkî ya Sûriyê jî buhayê genim da diyarkirin. Gel dibêje ev ne bes bû ku buhayekî kêm ji bo cotkaran daye destpêkirin. Daye rakandin îro jî zevî hatiye şewtandin. Yanî ne ji vî alî hatin fêdekirin û ne ji alê ku hatine şewtandin zeviyê wan li ber wî agirî çûye hatiye feydakirin. Îro ev kiryar û ev nêzîkatiyên hikûmeta demkî ya Sûriyê ji bo van cotkaran bi çi awaye divê çawa nêzîkî van kesên ku zeviyê wan hatine şewtandin Alîkariyekî çawa pêşkêşî wan bike, bi wan re bibe alîkar hem jî ji bo vê buhabûna ceh çawa karibe wa tewîd bike ji bo hem zirarê ku dîtine hem jî şewata bi daristanê wan derketine. Rast e, divê komîteyek ji parêzgeha Hesekê derkeve bi têkiliya bi mintîqa Serê Kaniyê re, ev mintîqa Til Temir, Zirgan, heya digihê Alanê Serê Kaniyê zêdetirî 75,000 dolim hatin şewitandin. Gerek komîte derkeve, gerek van kesa biewdên yanî wan tewîl bike. Ji der bî wilo jî yanî em bêjin bi şekil am hikûmeta a a a a demkî yanî ev menese jî derxist ji bo van muzara, feqîrê van muzara û felah tê de û hemwelatî tê de. Yanî êge îro deri ser menisê dora xwe disejinîn digê digê me hûnî vekê heya dima jî yanî ev çewanana li erdeyê birizin. Ev çewanê buha û genim jî sera wê hetana ne gorî teklîfa erd çêdibe. Yanî ji her hawî dê ji her halî dê tofan û ferman bi serê vî miletî tê. Ji ber ku me got elesas piştî 15 sala şoreşekî 15 sala hikûmet hat guhertin belkî ev ev milet aramiyê û rehetiyê bibîne. Em dibînin ne aramî û ne rehetî heye yanî piştî wê jî dewleta Tirkî destê xwe dirêjî qedera vî miletî dike. Destê xwe dirêjî nirxê vî miletî dike. Yanî bi çi rê û rêbazî çi bi riyê qirêj dixwaze vî miletî biçewsîne, vî miletî bêmaf bike, vî miletî bêîrade bike. Yanî piştî em bêjin ev gelmêge hat şewitandin mane heqa teklîfe lê hatî kirin, mane heqa Yanî em bêjin ne bes tenê hikûmeta demkî, gerek mafê mirova rola xwe bilîze, ev munezematê hiqûqil însan ev kesê dibînin ev bûyerê wilo evana yanî jêr bêjin tewar e, yanî ev tewar e û kewaris, tiştê tewar û kewaris ew jî girêdayî munezemata. Gerek evana proja wan hebe, têxin projakê de van kesa tewîd bikin. Yanî ne tenê wilo. Kesê ke gelmê xwe raştiyê jî ana poşman bûyî dibê çima bûsmê me yanî kêfa salekê li wan şikenandin. Bi du meha, bi sê meha heger ev genim li erdê bimîne wê çewal birizin. Wê genim bi erdê diheve. Ev wan li sê ge bikin du def'a û sê def'a fatorê wan gelo fatorê wan def'ak be wele du def'a be ew jî ne diyar e. Yanî ev bi giştî bi giştî ev astengtengiyê astengdiyê çêdibin ji bo vî miletî. Yanî dîrek dîrek yanî destê tirka tê de yî. Destê ev kesê ê li hikûmeta demkî biryara xwe li serê xwe nadin. Şêwra dewleta tirkî dikin piştî wê yanî çi ji bo aliyê aborî be çi ji bo aliyê xizmetî be ji bo aliyê milet be yanî dîrek destê tirka tê de yî destê çetê tirka tê de yî. Îro em bêjin lîwa li Hemzat û Emşad û Murad Siltan Ev kesanê yana serê kehniyê bi cî dibî bi cî bi cî dibin. Wek çavdêrî yanî wek tiştê em nas dikin em dişopînin. Yanî li serê kehniyê ne mal û ne milk û ne û ne ne motorê bî raştin ne trumpê bî raştin. Her tişt raştinê. Belê Îdrîs Û ji bo Yûnis. mesela demjdê û û vegera Belê. penabera heya ana heya vê deqê jî Divê em nan heya em em genim û cihê cihê yanî em genim û cihê vî miletî ê vê Belê, alemê. mafê Dema wan î çi. rewa ye vegerek bi ewle misoger bikin heta ku ev koçber vegerin cih û warên xwe. Îdrîs Yûnis rêveberê PYD'ê li Til Temirê spas li ser van axaftin û nirxandinê te me re parve kir. Spas ji bo we te me xivan. Saet xweş. Belê spas xweş.